ایدی به وی رنگی به تایبەتی دانانا قەیومان دێ چ کاریگەریە بکەتن لەسەروان گوتە گوتێن دەست پێکردنا پرۆسەیەکی ئاشتی و چارەسەریە ئارمانجا دەستهەڵاتێ بە دانانا قەیومان چییە؟ هەندێک دەبێژن لاوازکردنا جهەپەیە حتا کو گەل ایدی جوداهیە دناوبەرە دام پارتی و جهەپێ نەکەت وەکی مەزنترین پارتیە دایکە ئۆپۆزیسیۆنێ هەندێکی دەبێژن پەیامێکە دەستهەڵاتەیە کو نیشا بدەتن دەم پارتی زێدە لکێلەکە و جەلان نینە بە تایبەتی گەوا دەبێژیتن ئەم ئامادەنە vê tundiyê û vê şerî û vê aloziyê veguhêzin bo proseyeke siyasî û yasayî. Du armanc hene, kî ji armancan rast e, armanceke dî li pişt e, dê ji hêjayê Can û Amedî cegirê serokê giştî Partiya Welat Parêzên Kurdistanê li ser vê mijarê rawestim û bipirsim. Hêjayê Can tu bi xêratiya Kurdistan 24 armanca desthilatê divê demê da ji danana qeyûman li ser şaredariyên dem partî û ji aliyekê dî CHP çiye? Dixwazî çi peyamê bigehînin? Belê bi rastî çam li bûyeran dinêrin dîroka Tirkiye ev sed salê dawê dîroka qeyûm e. Deng vedive. Belê dibe yani em li wê dîrokê çawa binêrin siyaseta Tirkiye di dema 1930 virda desthilatariya CHP'da yek parti bû di wê demê de jî walî, kaymakam an jî îdarecî hemû yek kes bûn. Îro jî di salên heştê da şaredariyên Kurdaya bûn. Medî Zana, İrfan Alparslan li evana jî çawa hatin hilbijartin dewletê dîsa qeyûma veşûna wan. Em we Partiya Welat Parêzên Kurdistanê vê siyaseta dewletê şermezar dikin û siyasetekî nerast e. Ev siyaset siyaseta bêhukukî ye ya siyasetekî siyasî ye helwestên siyasî ne bi rastî. Li hemberê dengdarên dengê xwedane wan kesan bêrêzî ye bi rastî tunekirina dengê wan e. Em van siyaseta vî rengî ji berê ve şermezar dikin lê divê dîsa bipirsin ji xwe ev siyaset çima ew dualî tê van merhela. Dewlet pêvajoyekî ji bo xapandina milletê Kurd di domîne bi ser Abdullah Öcalan an jî ser têkiliyên nediyar em nizanin îro dem û aliyên Kurdan jî hesab nakin bi rastî dibêje daxwazê milletê Kurd çi ye? Kurd çi dixwazin? Kesî nepirsiye. Ser kesayet û partiyan de ev têkilî dimeşin. Hêjayê Can Gava dibêje de eslê xwe da kêşeyek pirsgirêkek tune bi navê pirsgirêka Kurd çima bihê ji Kurda bipirse pirsgirêka te çi ye? İnkar dike de eslê xwe da. Qasemişê we ev sed salê dawî ye ev siyaseta qeyûm didome. Serî înkar û tunebûna milletê Kurd ev siyaset dimeşe. Çawa dibir da ew kirin eger ev mesela Kurd kabul bikin divê mesela biriya aştî û demokrasî û daxwazên milletekî çi ye ser wî levkirinekî hebe. Lê em viya dibînin ki tune tê hesabandin Bahçeli bangî Abdullah Öcalan dike divê were ve di meclisê da bêjekî partiya me ew bûye yani em têk çûne o teslimî Tirkiye bûn ev ya daxwaza teslimiyetê ye lê daxwazê milletê Kurd cuda ne yani îro mafê milletê Kurd mafê ji milletbûnê tên rojevê da ew e eger Tirkiye bi rastî dixwaze van siyaseta ji qeyranan û problemên hene çareser bike divê rasterast problema Kurd û Kurdistanê derxe ser masê û ser wî münaqeşe bike. Problem çi ne? Çareserî ya çareserî ye. Belê. Te dît Evrûke Dewlet Bahçelî dibêje ez musirim îsrar etkem li ser axaftina xwe û celan were meclisê bax ve û çekdanîna PKK rabigehîne. Ji hêleke din demê piştgiriya vê daxwaza Dewlet Bahçelî û ji aliyekê din ya Erdogan kiriye ji bo vê pêvajiyê ji bo vê proseyê. Bi re'ya te rêgiriyên li hemberî vê proseyê mumkin e çi bin? Yani danana qeyûman mumkin e bibe yek ji wan?
بله یک سبب اوه راستی دناف دولت دا جبره و جدامزراندنا کمار ترکیه حتی نه سیاست اتحاد ترکی سر دو باسکا دمشه هر دو باسک دم دم دناف خدا رقابت و ناکوکین هر سروی او کنجارنا آلیه کی خورت با آلیه دن لواز با problem دورده او کن ایرو دناف دمه داشی و دناف او که داشی رای ترکیه داشی آلیه کی به جای پیرا دخوازن تکلی دینن لی عبدالله Öcalan siyasete ایرو دمشاندن یاشی پیش پرده دا ev داخویانیم و دم داویه هنیک تشتن başeli گوتن و عبدالرحیم سیماوی تشتن دبیجه yani xuya ya henek tekili hene le emni zanı vek millete Kürt çi tekili çi diyalog navanda ya emni zanı mümkün ed nav basken devlete da nakoken bir rengi lehem beri hev evgavin bir rengi da yani balkeş hecaya canı çima kesin hatne elbijartın ne hanayke ne yarıya zaruka çima eğer niyetek hebe bu dest bekirna prosayı ki açtı uçara seriye دبکار و پنگاوه که دیروکی چما لپشت پردهان تشتکی وهابیت آخفتن و ریکفتن سروره کرن چما ناهن بیاسا و آنایاسا و پیشچاو ملتی کرد وره را پرسیاجی بکه رفراندومی بکه تو چه دخوازی که شایعتا چیه yani çima bir şey ve tırsınuk yani burası devlete Türkiye yani siyaseta ve ses salan bir havaya her tüm ser kapandın o ser siyasete ki listok piş perdan da kuya millete Kürtçe hatta na dehmu demanda dema Lozan'e bikre o dema sevre o pişti vişi salen şesti salen hafte salen haşte darbayan pişti darbayanda çağa anayasa ki nu evkirne tücari menfaate millete le peş ne girte menfaate henek aliyen gruben destilatlarla peştikirin İroçu usaya yani mesafe gelen İro'yu çima van kesin şaredar bunca göreve girtin van kesan seme beriya helbijartına dosya hudan öndür lijneya helbijartına ya bilinda Türkiye bir yara David de dosyayı van yerin tu sujeki van tu asengi kiliber van tu ne bu eğer ev asengi buna göre kabul mekina madem ki mesela gava komisyon namzad buna van eredike gava komisyon namzad buna van şaradaran eredike u bedengi u vina gel irada gel dehen helbijartin piştra dehen qayyuma danının behecetin juda juda avaj xo perseke biseri xo از باورم بلکی دست حالات جی برسوایتنه بلی آنها هم دخوازن وی بزانبن و که سروکی گشتی پارتیا ولات پارێزên Kurdistanê helwesta we dê çibe li ser danana qeyûman biburin cêgirê serok yani em cigirê serokê giştime birasî em wek partiya welat parêzên Kurdistanê serî daşî em şermezar dikin ev siyasetekî ne rast e ne demokratik e ev biryarên hatine girtin biryarên siyasî ne divê paş ve bê girtin û ew kesên bi dengê milletê hatiye hilbijartin ew bên wezîfa bikin bi hilbijartin bên bi hilbijartin herin bi qayyûman û bi şêweyên ne demokratik ne rast em viya rast nabînin lê ji bo milletê Kurd em divên pêwîstiya gelê Kurd bi hişmendiyekî netewî ye bi helwestekî bertekên nû û divê aliyên Kurdî hemû siyasiyên Kurd divê bi wê hişmendiyê tev bigerin aqlekî Kurdî derxin pêş eniyekî Kurdî derxin pêş em daxwazin ji milletbûnê tên vana derxin pêş ne menfaat û berjewendiyên partiyên xwe ya keseyatan derxin pêş keseyat û partî demkîn e lê yê mayende daxwazên milletekî ye îro em ji bo milletekê eger ew dikin siyaseta îroyên eger dem partî divir da bi rasî ji dil be bira ji parlamentoyê vekişe bê li Amedê têkiliyên xebatê xwe li wir vekişîne yani Pirsên girêdayî Kurdan li Bakurê Kurdistanê ji netewe bigire ji ziman bigire ji çand bigire ji coğrafya bigire hemû bi meseleya pekekê ve dihêne girêdan ji bo çareserkirina va pirsa hemû dihêne aliyekî li aliyekî didanin dibêjin tenê biçek danana pekekê êdî ti kêşeyek namîne li vî welatî
براستی جی کرد همو ویکی قبول دکن؟ ناخر yani براستی ev siyaseta devleti bizanetiye dixwaze pirskereka Kurd û Kurdistanê bi PKK va girede an jî bi şîdetê va girede û li raya giştî ra jî wek daxwazên ya jî hewldanekî terorî bi nîşan bide lê daxwazên Kurdan ne daxwazên terorî ye siyasî ev daxwazên millî ne daxwazên millî jî dibêje îro eger başelî jî divê Kurd hene eger li vî welatî Kurd hebin daxwazê wan ê millî hene divê vana bên qebûl kirin Kurd çi dixwazin ji Kurdan bên pirsin aliyên Kurda hene partiyên Kurda hene kesên serok eşîr hene yani rewşenbîr hene divê bira ji hemû beşên milletê bipirsin en azından 2 sal yani normalleşme ve normalizasyona ki şey be ki insan karbon bir bavariye xu neden xu xortaki Kürt Ali Çeven de got ki az Kürdüm az ne Türküm rabun girtin yani liver azadiya raman azadiya fikri beje hejaya canım merak kir ja xaftinên hava mesela xaftina ki heye ji bu dest pekirna prosaya ki tamam serçava sersera me ve kabul kir لنیته که هیا بود دست بکرنا پروسه جدا سالاته براستی ایاننا yani باوریا من tune yani dverda ve ki jidul tişeke ukun disa şey ligorba ve ki gaven neyni davejin ev dema xendekadan çava proseye ki xrab derxiz peşiye kurdan yani tirsame ve cardın pevajoye ki evha derxin peşiye kurda ve Kürt ji şiddeti yani xube parezin birası kolananda nem provoksyonan le berteke xuye demokrati nişan bidin da xwazên xwe bir ya bi şêweyekî medeni binin ziman. Başa. Hêjoya Can û Amedî Cegirê Serokê Giştî Partiya Welat Parêzên Kurdistanê tu her hebî hêjoya Can û gelek bi xêr hatî dem baş.